Bi hatina kehrebê re ne tê ku wateya bajarê Kobanê ji dorpêçê xelas bûye. Em niha li Mola Kobanê ne. Mola ku hemû pîdivî û pêwistiyên jiyanî lê dihatin peydakirin. Beriya demekê ev mol hate vekirin. Lê her kes dizane ku êdî hemû tişt di molê de kêm bûye. Bi navê min Cîhan Ehmed e, em vê derê Molê Kobanê de kar dikin. Rastî pir kêmasî li vê derê heye. Zanî rem di rojê li pêş me heye. Cavê miletê me li molê me ye. Esarê me minasib e li milet re. Ku têne cem me tiştê ku pirs dikin dixwazin cem me tenê em pir tiştekî zor dibînin. Yanî çaralî li me hatî girtine em hîsarê dane. Xirad nagê li cem me vê derê. Ê pir jî şîrî zarokan e tene ne. Tim yanî gişkî dibe bî zarok bî şîr nabê. Wan jî zanin yanî em hîsarê dane. Kerebe bera dane erê ne tenê ku kerebe berdanin kerebe her tişt e. Xwarin vexwarin muhim e ji miletê me re. Çarîlî li me girtine, qapî li me girtine, tiştek ji me re nê vê derê, derbasa li vir nabê ye û kêmasî me pir jî li vê derê heye. Em dixwazin rêkî ji me re vekin, xiradî derva bi me gê, yanî tiştê ku ji me re kê we batiye şandin ew jî neyêlinin ku were vê derê Kobanê gê li miletê me gê, li me girtine. Vê derê miletê me hîsarê daye. Tiştek tenê ne xwarin heye, ne vexwarin heye, tenê avê ku niha av jî ji me re tê, av nêrî werqas milet gî nexweş ket yanî ji ber vî avî telawis e. Niha pêdivî û pêwîstiyê ku li cem we di molê de hene heta çiqasî din wê bi dawî bibe? Ez îna nakim heta mehekê dawî bibe leno tu zanî vê derkê 300 gundî derdorî Kobanê di te dî hat kete vê derê nikan derbasa wê lê bin gil cem me ne û yê Reqê yê Efrînê hîna li ba me ne yê Şêx Meqsûd gil cem me ne tîre kesekî nake yanî. Hûn çi dixwazin çi bêjin? Em dixwazin rê ji me re vekin. Rê çaralî ji me re vebê.